Bi boneya 25 Mijdarê a tundiya li ser jinê tê kirin di cîhanê tevdî de, me jî wek jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî me civatek çêkir, em ev rêxistin li hev rûniştin û ser vî asasî em gelek çalakiyên cûrecûr rabin di bin şîara nû dijî Li dijî her cureyên tundiya dewletê û hişmendiya zilam jiyana jina azadî. Di destpêkê de wê daxuyaniyek bê xwendin di melebê de, meleba 12 Azarê bi hazirbûna 100 jinî û bi sê zimana ji xwe yê bê xwendin bi kurdî, bi erebî, bi siryanî û bi rakirina wêneyên gelek şehîda, gelek şehîdê me îsal şehîd ketin. Wek Jîna Emînî, wek Nagîhan, wek Zeynep Saroxan û gelek şehîd îsal şehîd ketin wê wêneyê wan bên rakirin. Û em wek rêxistinên jina ji xwe em ê çalakiyên gelek em ê gelek çalakiya bi dar xînin. Ji wa jî simînyarek li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî ew simînyar taybet wê ji mêrar bê li dar xistin û gelek wêneyên ji xwe şehîda berî ana jî me got wêneyên wan hene wê ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî li heme herêma bên daliqandin di ciyê am de di şare'a de wê bên hildan û ji xeyrî wê jî wê wek simînyarin hene û ew simînyar ê tew'iyê ne. Ji ji hêzên leşgerî re û ji zilama re ev jî bên lidarxistin û gelek mesîrat jî hene mesîratê ê ku bi giştî meşê bi giştî wê çêbin di herêmê me de ji bo vê munasebê û ji hêla din jî wek Rêxistina Hilala Zêrîn ew jî skêtşên wê hene, meqati'ên wê temsîlî hene, ew ê jî biebirîne ser vê vê munasebê ew di riya skêtşê xwe re û wê gelek nivîsandin bên nivîsandin, ev şiara han bê nivîsandin li ser erebeya, li ser basata, li ser Seyarê gidirin û tên wê ew jî bê çêkirin û nediwak dinê jî simînyarek ekolojî heye ew jî wê bê lidarxistin ji bo in ev çekê ku Tirkî bi kar tîne çekê ku ê ku muhereme diweliyên gi bi kar neyê anîn Tirkî bi kar tîne wê simînyarek ji bo wê jî bê lidarxistin ji bo wek hişmendiyekê ew ji bo gi dengê me bigê cîhanê tevdî in û dewleta Tirkî van çeka bi kar tîne û ser asta Rojhilata Navîn jî wê wek simînyarekê çêbibe li ser Zoom ew ê gelek alem tevlê bibin û taliya wêna em karin bi dawî bînin a 25 Mijdarê bi meşek xurt û mezin li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ji xwe ev tundiya li ser jinê ne tiştekî nih e, ji kevn de ye, ji sedê sala de ye, bes piştî piştî ev rêberiya xweser çêbû, piştî ev şoreşa jinê çêbû di Bakur û Rojhilatê Sûrî de û di vê krîza Sûriyê de hat lidarxistin û gelek serkeftinê wêna hebûn, anaka yanî wek dibê mecalek li pêşiya jinê çêbûye û dîfaa xwe bike û dawa heqê xwe bike û karibe kar bike çi ser mistewa rûniştina be, em wek rêxistinên jin li hev rûnên, em wek çareserîkê bibînin ji vê tundiyê re, em wek hişmendiyekê jî li cem zilam çêkin û ev tundiya li ser jinê kêm bibe û karê jinê xurt bibe û tevlek tê xuyakirin di cîhanê tevdî de jinê di Bakur û Rojhilatê Sûrî de bi şoreşeke mezin rabû û bi serkeftî rabû gelek tişt bi dest xistin. Feyek ji wana anaka Yekîniyên Parastina Gel, Yekîniyên Parastina Jinê li gelek ciya tê danîn, jin di gelek dezgehên îdarê de kar dike, gelekî kar pêş xistiye, ew bi xwe pêş ketiye, nema dem wek dema berê ye, ji van rêxistina tê xwestin gişmendiyek xurt jinê re çêkin. Ji xwe wek wek rêxistinên jin em Bakur û Rojhilatê Sûrî de ji me tê xwestin em tevgera jinê xurt bikin tê de û heta jina adî ne a rêxistinkirî jî derkeve û heta li cem zilam jî hişmendiyek çêbibe û em kar bi hev re bikin, em xurt bikin, ji me tê xwestin em bihêlin ge ew jin ser nigê xwe bisekine, xwe isbat bike û jin û kare her tiştî bike.